Êdî kale nexweşekî pir bêhale. Ay dilberê xeme nale Feqîr Teyran êdî kale nexweşekî pir bêhale. Hunermendek ku kêm kes hebe guhdarî ji dengê vî nekiribe. Muzîka vî di dîlan û govend, şahî û xweşî, dawet û cejnan de tê guhdarîkirin. Di rojên xweş de stranên vî yên evîndarî hatine bihîstin, di rojên nexweş de jî deng û stranê vî yên bi derd hatine guhdarîkirin. Li baxê min bû zivistan Nay dîlberê dêm gulistan Li baxê min bû zivistan Nay dîlberê dêm gulistan Ay dîlberê dêm gulistan Çilmesî gul Ew kesek ermenî bû. Lê malbata wî ji aliyê kurdan ve ji destê dagîrkeran hatibû rizgarkirin. Her lewma vî kultura kurdî diparast. Ew navdar û hunermend Aram Tîkran e. Di nav ciwatgeha Kurdistanê de avaz beşek e ji kultura kurdî û avaz di nav kurdan de bi avayên cuda hatine gotin. Lê ya ku girîng e şêwaza bilêvkirin û afirandina van awazan e. Awaz hostatiyek taybet bi xwe dixwaze. Yek ji hostayên awaza kurdî jî Aram Tîgran bû. Hekî kesekî strana Ax Dîlberê, Bilbilo, Şew Çû, Lolo Pizmamo bihîstibe, pêş hemû tiştekî de Aram Tîgran tê ber çav. Aram Tîgran di sala 1934 an li bajarê Qamişloyê hatiye dinê. Bavî wî ji Sasonê û diya wî jî xelka Ferqîna Amedê bû. Dî û bavên wî di sala 1932 an de ji Tirkî revîne û ber bi Rojavayê Kurdistanê ve çûne û li Qamişloyê bi cih bûne. Li vir bi rencberiyê re mijûl bûne û debara xwe pê kirine. Aram Tîgran li vir çûye dibistanê û li vir hînê erebî jî dibe. Aram Tîgran gotiye, Bavê min derheq rizgarkirina malbata wî li destê Tirkan wiha gotiye, Kurê min, qedir û qîmeta gelê Kurd bizane. Kurdan ji bîr neke. Keda van li ser min pir e. Zehmetî û xwedana van li ser min pir e. Van min xwedî kirine û ger hûn çar bira û du xwişk in û vê gavê li ser rûyê dinê dijîn bi xêra Kurdan e ku hûn dijîn. Hekî dujmin ez bikuştibama, hûn jî nedihatine rûyê dinê. Ji bona vê jî divê hûn vê keda wan qet ji bîr nekin. Stranên xwe zimanê kurdî biqedirîne û van helbestên ku ez didime te bike stranên xweş. Tu bi xwe jî bibe dostek baş ji kurdan re û keda van tu carî ji bîr neke. Aram Tîgran gotiye, Di danzdeh saliya min de kilam û meqam li ser zarê min bûye. Ew bi vî avayî bi kilam, helbest, ûd û sazê re mezin dibe. Ew di 20 saliya xwe de yekem car tê nav dinyaya hunerê û di Newroza 1953 an de xwe dide xuyakirin. Adare ax adare Nevruz û xweş bihare Adare û rengîne û dem û benga jîne Zivistan weka doje Adare û Nevruz e Dijmina derdaye sersala me Kurdaye. Gava em dertên deştê bîna gulê sor xweş tê. Yê biçûk yê ku xort in tev diçin cot bi cot in. Gava min destên deştê bîna gulê sor xweş tê. Yê biçûk yê xort in tev diçin cot bi cot in. Adar e ax adar e Newroz û xweş bihar e. Adar e û rengîn e ew dem û venga jîn e. Zivistan weka doj e adar e û Newroz e. Dijmina derdaye sersala me kurdaye. Sala 1966 an sala vebûna deriyê Ermenistanê bo Ermeniyan bû û Aramê Tîgran jî bi evîna welat û hêviyên mezin digel malbata xwe berê xwe dane Ermenistanê. Derheq çûna van bo Ermenistanê û karkirina van li vir Aram Tîgran wiha gotiye, Min li Ermenistanê dixwest dengê xwe bigihînim derdorê xwe. Min ji radyoya Yêrîvanê re name şand û van hema di cih de bersiva min dan. Ez çûme radyoya Yêrîvanê û min ji van re stran gotin. Ew pir pê keyfxweş bûn. Van ji min xwestin ku ez bi van re bibim alîkar. Min jî 18 salan bê rawestan di gel van kar kir. Dengê min li çihar aliyê Kurdistanê belaw bû. Min kultura Kurdan da nasandin. Aram Tîgran piştî ku xwe di radyoya Yêrîvanê de pêş dixe û ew di sala 1995 an de ber bi Yûnanê ve diçe. Ew li vir dûr ji welatê xwe dimîne û birîna hesreta welat zêdetir di dilê wî de kûr dibe. Aram girîngiyekî mezin dida nirxên gelê Kurd û ew herî zêde li ser zimanê Kurdî disekine û xwe deyndarê gelê Kurd dizanî û her lewma jî di stran û hunera wî de jî lehengiya gelê Kurd dikeve pêş. Aram derheq muzîka Kurdî jî dibêje, Meraq eynî meraq e. Dil eynî dil e. Huner ew huner e. Berî jî niha jî ez eynî kes im. Min di nav muzîka Kurdî û Ermenî de qet cudahî nedanî. Bi ser her du gelan de jî jenosayd û talan û qirkirin derbas bûye. Divê ku hunermend ji hunera xwe sar nebe. Zimanê Kurdî xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e. Zimanê Kurdî xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e. Zimanê Kurdî. Kilama Lê Dîlberê ya Aram Tîgran li ser eşq, civak û edebê hatiye vehûnandin. Ew helbest ya evîna mirovekî ye. Ew vê helbestê bi avayekî pir xweş tîne ziman. Ew helbest ya Feqiyê Teyran e. Li baxê min bû zivistan nayê dîlberê dê Kurdistan. Li baxê min bû zivistan nayê dîlberê dê Kurdistan. Ay dîlberê dê Kurdistan. Çilmesî Kurd bav û bostan wêran mezin malım xerab Ay dîlberê xeme nale Feqiyê Teyran îdî kale Nexweşekî pir bêhale Ay dîlberê xeme nale Feqiyê Teyran îdî kale Nexweşekî pir bêhale. Çepkê we. Rihalî tu him derdî him dermanî Him gulî him rihalî tu him derdî him dermanî Tu him derdî him dermanî Tu hekîmî û lokmanî Wêran nesin malin kiran Ay dîlberê qemelale Feqiyê teyra îdî kale Nexweşikî pir bê hale ye. An jî strana şew çû, helbesta Cigerxwîn e. Vî ew helbest di hepsê de nivîsiye. Aram Tîgran gotiye, Dema ku Cigerxwîn çîroka hepsa xwe ji min re digot, kezeba min dişewitî. Min ew helbest li ser vê yekê kire stran. Ew helbest bi xwe li ser Kurdistanê hatiye vehûnandin. Te nêştim ay dilê şev çima çû Wî ez kuştim ay dilê şev çima çû Rabe peyke ay dil zûvî werîne Ez biriştim ay dilê şev çima çû Şev çû ma tu îdî hew têlo Ez ranazim kengî bê te xew têlo Xanî bûye zindan tê de ranazim Te spî de qîr û nalîn tew têlo. Te ji min dil bir carek mişter nedigona Te rû kul kir carek mişter nedigona Çima îro te ji min xeydiye Te bi min çi dikir carek mişter nedigona Te nêştim ay dilê îşev çima çû Wî ez kuştim ay dilê îşev çima çû Rabe peyke vay dil zûvî werîne Te ez biriştim ay dilê îşev çima çû. Aram Tîkran dijminê gelê xwe û yê gelê Kurd her yek dijmin dibîne. Ew dibêje dijmin eynî dijmin in. Ji ber vê yekê jî vî di strana xwe de jî ew yek aniye ziman. Strana Lolo Pismamo li hember dijminê xwînxwar diqîrîne û banga şer dike. Ew helbest jî ya cigerxwîn e. Bilind ranakî eskerê dijmin li çiyayê jorin weka xweşmêra cevbela nakî weka xweşmêra cevbela nakî şalê xerzanî rabe li xwe ke Pişta xwe girêde rext û fişeke Pişta xwe girêde rext û fişeke Dotmama te me pismamê min î Ji te re kil daye çavê beleke Ji te re kil daye çavê beleke Lolo pismamo Çima deynakî li serê xwe carek bilind ranakî Serê xwe carek bilind ranakî Eskerê dijmin li çiyayê corin Weka xweşmêra çev bela nakî Weka xweşmêra çev bela nakî. Aram Tîkran di Rojhilata Navîn de jî di dilê her kurdekî de cihê xwe girtibû. Wî bi dengê xwe wekî bilbilekî rastiya ciwakan dianî ziman. Hin caran çîroka koçberiyê bi dengî vî dihate bihîstin û hin caran jî Aram hesreta dayik û bavê xwe û axa xwe di stranên xwe de dianî ziman. Heylelê wayê birîndar û bilbilo wê bayê lê xist hêlîn tev xera kiro perîşano disêviyo mihaciro tu bi hesreta hêlîna keviro aqlê wayê birîndar û bilbilo wê bayê lê xist hêlîn tev xera kiro perîşano disêviyo mihaciro tu bi hesreta hêlîna keviro. Bilbilê reben guneyê nalîlîne, de xema şal û reş xwe re xweş dixûne, de derdê bilbil ne qefesa zêrîne, wetenê xwe re bi kul û birîne. Aqlê wayê birîndar û bilbilo, wê bayê lê xist hêlîn tev xera kiro, perîşan û disêwî û mihaciro, tu bi hezreta hêlîna keviro. Pîrê stranbêja birêz Aram Tîgran bi me re ye. Birêz Aram Tîgran em ê bangî bikin bira wê bi sewta xwe û bi dilê xwe di navbera gelê Rojhilata Navîn de pira aştiyê pira aştiyê ku ji dilê gela pêk tê bila wî ji me re ava bike. Tu bi xêr hatî pîrê stranbêja. Tu bi xêr hatî bajarê me. Tu bi xêr hatî bajarê xwe. Vî derheq aştiya cîhanî jî wiha gotibû, Hekî ez ji nû ve ji dayik bibama, min ê tew çek, top û tankên cîhanê berhew kiribana û ew bihelandana, min ê ji van tembûr, zirne û cimbiş çêkiriba û di nav gelan de belav kiriba. Çima gel hewdu dikujin, çima? Ji şûna kuştinê bila bi hunerê bijîn. Aram Tîkranê navdar û dengxweş di hesret û xerîbiyê de li hejdê tebaxa 2009an li Atêna Yûnanê diçe ser dilovaniya Xwedê. Aram Tîkran ku di temenê xwe yê 76 salî de jiyana xwe ji dest da û vî nêzî 500 stran û helbest çêkirin, heta niha jî ew di dilê evîndarê xwe de ye û ti carî nayê jibîrkirin. Bilbilo wê bayê lê xist hêlî tev xera kiro perîşan û desê wî yo mihaciro tev hesreta hêlîna keviro Avda wayê gidî bilbilo wê bayê lê xist hêlî tev xera kiro perîşan û desê wî yo mihaciro tev hesreta hêlîna keviro.